Evvelen hejja merhaba jware. Ana ez duxwazim ku têgehekê zanista civaknasiyê, têgeha koma civakê, ango gruba civakê, sokyal grup bi we bidim nasandin. Belê, ji civatokên mirovan yên ku ji gelek mirovan pêk tên, ango ji mirovekî zêdetir pêk tên û ji bo pêkanîna armancakê têne cem hev re komên civakê an jî komên sosyal tê gotin. Jiyana civakî a mirovan bi beşdariya koman û bi cîbicianîna rolên ku koma wan dide wan pêk tê. Girêdayî kesayetî û wesfên wan yên civakî hejmarek komên ku şexs endamê wan in diguhore. Ango digare kêm an zêde be. Taybetmendiyên komên civakê. Her komek li gor abahiya xwe xwedî armancekê xweser e. Dido kom rêlê pêkanîna pêdiviyên şexsan vedkin ku şex wan pêdiviyan bi serê xwe tenê nikarin pêk bînin. Sisê kom rêlê pêkanîna hesta aidiyeta şexsan vedike û wê hestê xurt dike. Çar kom rêlê civakîbûna şexsan vedike û şex di nav komê de digihêjin kesayetiya xwe a civakê. Pênc bisaya komê endamên komê digihêjine heşekê hevpar. Şeş endamên komê bisaya karbeşê, ango daveşiya kar, division of abor ve hev dura fêrî xebatê dibin. Haft kom statû û rolekî dide endamên xwe. Heşt bisaya komê endam hestên xwe yên alîkarî û piştevaniyê xurt dikin. Kom di navbera şexsan de rêlê nêzîkatiya sosyal, ango kohezyonê vedike. Neh her kom li gor abayiya xwe xwediyê norm û nirxa ye. Kom bi rêya wan norm û nirxan tevgerên endamên xwe vedinêrîne. Charles Coley wasfên tekiliyên civakî wekî bingehekî dibîne û bi vî awayî komên civakî dike dû beş. Yek komên bingehîn, ango komên yekemînê, dido komên talî, an jî em bibêjin komên duyemînê. Komên bingehîn de di nav şexsan de tekiliyên ji dil, rûbirû û nêzik tene dîtin. Di navbera endaman de pismamtî, hogirî û hezkirin heye. Di navbera endamên komê de nêzîkatiyekê sosyal, ango kohezyon xwedîde der. Dido komên talî. Li gor bingeha fermiyê tê pêk tên, berjevendiyên şexsî giring têne dîtin û di navbera endaman de tekiliyên aqilane yên ku xwe spartîne normên nivîskî têne dîtin. Li gor nêrîna tonnes jî kom, yek, cemaat, ango civatok, komünite, dido cemiyet, komel, an jî sokyet. Yek, di cemaatan de tekiliyên hilbirandinê li gor kevneşopî û çandiniyê têne birêvebirin ku ev tekiliyên beriya sanayiyê ne. Lêbelê di cemiyetan de tekiliyên hilbirandinê yên ku bi sanayîbûnê re berfireh dibin serwere. Dido piştevaniya civakî di cemaatan de xurttir e. Lê di cemiyetan de piştevaniyekê ku hêza xwe ji peymanan digire û xwe dispêre hîmên formel serwere. Sisê di cemaatan de xwîtî hevpar e. Lê di cemiyetan de xwîtiya şexsî heye. Çar di cemaatan de berjevendiyên hevpar, di cemiyetan de berjevendiyên şexsî li pêş in. Pênc li cem şexsên ku endamê cemaetê ne hesta em, lê li cem şexsên ku endamên cemiyetan e jî hesta ez li pêş e. Di destnîşankirin ve nêrîn û berhêlîkirina cemaatan de normên devkî, ango irf, adet û rêzikên ahlakî û hewdiment û di cemiyetan de jî normên nivîskî, ango kanûna esasî, kanûn, rêzikname û rêzname û hewdiment xwedî bandorin. Haft cemaat ji moda û îdeolojiyane girtîne û di vê yekê de helwestekê neyînî nîşan didin. Di cemiyet di vî warî de vekirî xweşbîn û nûjenxwaz in. Li gor Emil Durkheim kom du taklidin ku Durkheim li gor piştevaniya civakî wan dabeşandiye. Yek komên ku mildana mekanik nîşan didin. Di civakên
ku bi peş neketine yên beriya dewre sanayiyê de û di civakên ku jiyaneke kevneşopî didomînin de têne dîtin. Mirov di garên ku dişibine hevdû de dixabitin. Di pirsgirêkekê komî de hemû endam piştevaniyê hevdû dikin. Zibare ango îmece ji bo vê cûre piştevaniyê mînakeke baş e. Dido komên ku mildana organîk nîşan didin. Ev cûre piştevanî jî di civakên piştesazîbûyî de têne dîtin ku ev civak jî civakên pêşketî ne. Çavkaniya vê piştevaniyê jî zêdebûna nüfusê û cihêrengbûna kar û mesleka ye. Şexsên ku kar û hilbirandenekê cihêreng dikin ne tenê pêdiviyên xwe, pêdiviyên mirovên din jî hildibirînin. Ji ber vê yekî jî bi hevdûre dikevne nav hevkariyekê akilane. Wekî mînak, mesela de amedekirina karê derxistina kovarekî de nivîskar rêvebiriya kovarê, çapxane û belevkarê kovarê bi hev re dikevne nav karbeşiyekê û kovar bi vî rengî çap dibe.